Hevalên hêja an ez hatim cihekî jê dibêjin gorên şahan an jî bi erebî tê gotin qubûr milûk. Ev cihan li xwe ew jî Bafosê ye. Erê navê wê goreyên yan jî tirbên şahan yan jî melekan in, milûkan in. Lê ew bi xwe yanî tu şah û tu melik tê nehatin veşartin. Lê belê kesên dewlemend û têr vê dekê hatin veşartin di van ciya de. Ana ez ê yeko yeko pêş wekim. Wek xaniyan in, di wan xaniyan de veşartî yanî wan xistibûn wir de veşartibûn. Belkî hela em binerin bê ka çawa in çilo ne helbet gorî ChatGPT jî dibêje ev cê ana ku ez lê nêzîka du saeta jêr divê heyanî me re gişî bi dawî bîn xelas bikin. Helbet bi rastî cihê tirsê ye, me re tirsê yanî bala xwe bidêne ev wek şikeftayî besevya ne ew e. Ji xwe hûn cihê wê jî dibînin cî jî nêzîkê avê yanî erê em derbasî vir bûne va derya behr jî li vê dekê ye. Ev ya jî helbet ketiye rêxistina a UNESCO de tiştên ê kelepûr û kevin. Û ji berî helbet ev çîroka han jî ji berî 300 salan yanî sê qernan hebûn ev tişana. Gorî ChatGPT jî dibêje divê ev bê van dira gerek wilo pêlavek baş wilo di nigî wî de be. Tiştê min jî li vê dekê pê kêf kirî ev pêlava min bi rastî. Min bi 12 euro kirî gelekî baş ji bo ser avê pê werzişê bazdanê dikim. Gelekî cirayê xweş e. Şu ev ciya ya jî belkî ez bawer dikim binî hingî merg dadikev binî ew cî li wê de kê negiş. A hevana hûn dibînin a xelkên daketin binî lê dinerin. Em ê jê re dakevin bê çabayî. Ev jî ne. Ev jêr dibêjin gorên şahan an jî tirbên melekan. Milûkan. Bes wek min got ev ti melek û ti şah tê nehatin veşartin. Tenê xelkên dewlemend tê hatin veşartin. Ma wilo dadikevin. So. Ev ji hûn dibînin Fawroyê. Noga Cizîriya. Mirov kes heyî bine je tê têke hundirê wan ê wê bibine têke hundirê wan. Wekî karî têke van. Tê wir dije tê alê din derkeve. Wan dixistin vir de. Ara tije ruh û giyan vêdekî rast. Wê bikar têkevî. Ups, ay. Tirbên milûka wek min got li vê dekê qaşo dihatin veşartin bes ez dibêjim ne ew bûn kesin dewlemend û têr dihatin veşartin van dira. Ji xwe ji li vê ebne lawkî wêr têkevna vana di ji xwe Ne karebak ne çırak. So, but you have to be careful, yeah? Divê em karin hundirê wêr herin ka hala bine. Hinek da dikevin, zarok dikevin hundirê wê din. Û di hin aliyê din derdikevin. Rastî ber em karebe jî tune ye. Pêş qulik maqulik in cînê rên in di van dira de ê karib têke bi zondurê wê di aliyê din derkevê me mesela kamîrê jî ez nikarim belkî têkem va cihê teng de kamîre min re yû. Av destê min de yî û zehma cirayê nexweş bi rastî. Ê goteke vir di vay yê kartêk hundirê re jî tê. Kar alê din derkeve. Dibîne ku kar her wir û di alê din jî derkeve. So, mina hat li alê din. Yara. Yara. Wilo jî bikin. Min em dûr de hatin alê vî alê. Mere cîkî dikeve alê din derdikeve. Ev jî ciyekî din e. Mere kar alê din dakeve bes xwe têl danîn kes dikare. Dake ber kondirê wê. Ev jî hinek zanyarî ne, nivîsandin ser nivîsandin in. Eva çarayê herek jî jimarek ser nivîsandin in. Evana xwe gelekî ew in ha. Me çêkin. Qedexene gelekî çênabek nêzîkî wan bine. Têl ma têl danînin. Ev çi ne ziravê me re van ciya dixet. Hûn dibîn têl danînin çênabek derbas kifan têla her alê wî alî xuyayê. Cira nexweş e. Eveya ne gorên em bêjin milûka bûn. Lê belê evana ê berpirsên mezin bûn yan û bela bûn di serdema Hellenistî û a Romanî. Ev a gorî ChatGPT dibêje. Nêzîkî sedsala sisiya qirnê sisiya berî zayinstî ye, berî mîladê. Tiştê ku taybetmendiya van kevra heye piçekî ew in yanî hatine kolandin ne yanî di van hata di van kevra hatine kolandin. Û gorî ew jî hatî nivîsandin amûda wilo giş amûd in hatine bilindkirin ew dîzaynê wan wekî xaniyan in wekî em bêjin qesra wan in di binê erdê de ne hatin çêkirin. Wek hûn dibînin gelekî nêzîkî avê jî ev cihê wan jî berê yanî ev ciheya hema wan avê dibînin bê çiqasî nêzîkî wê yî. Hewê bi nav û deng dihatin di van ciha de dihatin veşartin ca me bes jê çi bûn van dera çima dihatin veşartin çima wilo bi vî rengî han ji ber mesela em bêjin hinekî nedibûn di hundirê em bêjin bajêr dimên veşartin. Gerek bû dûrî bajêr bên veşartin wekû wekû ciyekî bilind ji war yanî wekû em bêjin qedrekî nirxekî dan wan dervî bajêr bihatana veşartin û him jî di warê em bêjin olî de û tenduristî de jî em bêjin dîn û sehî jî de divabû dûrî hundirê bajara bin û ev cihan ji ber ku latin ne latin em bêjin kilsîn in evana him yanî karîbûn piçekî bikolin jî yanî him erê eşq bûn lê nerm bû jî ev ev latana di heman demê de karîbûn bikolandana wek û xaniyên mezin ji wan şêkirana gê wan tê diveşartana. ChatGPT dibêje dibê ev nêzîkbûna wê yî nêzîk yênkî avê dibe ha. Gi tiştekî wilo em bêjin destanek hebe, usturak hebe yan gi ê gobên li vir dekê veşartin nêzîkî wê dinyaya din bin yanî wilo nêzîkî avê ye. Dibe ku wilo nêzîkî wê dinyaya din bin ji wan baweriya belkî gi tiştekî wilo hebe jî. 100% ji bo çi ye em jî nizanin. Hûn dibînin va ev cihê wan giş ew qulik maqulkana di van de re dihatin veşartin. Ev aha jî cihekî din vê dekê ye. Hûn dibînin ew jî di riya wan dengar wan amûda re bi şûr û bilind kirine wan di vê dekê de vedişartin. Ev jî cihek e. Xelk ji wir hundirê wê derdikevin giş. Grûp hatin vê dekê hûn dibînin. Aşağı dikim binê wê dinêrin. Ew cê gava din em lê bûn. Ev ji wa giştaka tim lê dinêrin. Hûn dadikevin hundirê wê jî lê dinêrin. Hinekî ew coman hebin. Hinek xelk hene çûn hundirê wê jî wek min got tên di alê din derdikevin. Ferensî ne têkerên ha giş. Ay. Mera ji wir derdikeve. Uca cihê din hene, hinek cihê din jî hene bilî wan. Tam już raczej nie pójdziemy. No co, to co by Tylko ja nie wiem, o której to było. Ciekawego. Ja nie wiem, co słyszała. Wyciągnęli trupy, nie ma co. Właśnie można było powiedzieć trupy. Ev vir jî vayek heye. Hûn dibînin. Lê vir jî vaye. Çend hebak hebin. Bala xwe bidin ev giş ew in. Şûnê wan in. Li vir dihatin veşartin. Ava ha ji wek vir jî heye. Tiştekî vir jî nivîsandine hinek zanyarî ne. Rêjiyeke. Ev jî ciyekê hevalên hêja hûn dibînin şûnê wan wê yekê nin. Ev jî ciyekê li vê dekê jî jinek hatin veşartin ez bawer dikim. Û vay taqeyek jî li vir de yî. Nizam çawa ye Marselayê. Ev çend ciyê din in. Qul milik hen li van dira. It's scary. No, no. It's empty. Ya okay. Ma got ditirsin dibê na dibê valay. Ev tabûtê wan bûn biraz vir divetşartin. Di vir de dihatin veşartin di bin vê erda han de di kolan û kesê dewlemend kesin wilo bi nav û bang berpirsiyar dihatin vê dikê vedişartin. Îja kerem bike ya bo. Ecêbê dinyayê.